Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 181. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa selamê dikira ka keyfiyeta selamê çawa ne û fezîleta wê çi ye û çawa mû selamê bide hevûde û tiştê hûlê em behsa ew meselên û aydên selamê me pêşkêşê hewe dikiran. Em guhadî serê behsekê, dibêje Babu tehrîmî îbtidail kafirî ve keyfiyeti reddi aleyhim ve istihbabi selami ala ehli meclisin fîhim muslimune ve kafîr. Ev behsa he derheqê tehrîm û îbtidail kafirî bisselam. Heram e mû ewil selama bide kesên kafir, kesên ne misilman. Ewil mû selamê bide wa Ev heram e bêje. We keyfiyete redê eleyhim pekî em bêjin wa silam da me, da te, da yekê, ew ê misilmanê ça cewabo wî bide, ça silamê wî vede û we istihbabi selamê ala ehlî meclisin fîhim muslimûne we kafîrûn vêca mecliskê de hem misilman hebin hem kafir hebin silamdana ser meclisê kûrî çawa ne musteheb e yanî xêr e Misilman nava de hebin, wê meclisê de misilman hebin, qismek ji wa kafir jî bin, dîsa silamdan musteheb e, xêr e. Hedîsa 866ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Resûlallahî qal, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam hûlî got, La tebde'ul yehude welen-nesara bis-selam, Hûn ewil silamê nedin Kesên fellah û cuhî, Kesê fellah û cuhî hûn ewil silamê nedin wa, ewa silam da hewe, silama wa vedin. Rewahu Muslim. Ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 867. Wa an Enesin qal, ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Enesê kurê Malik, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam holî got, Îza selleme aleykum ehlul kîtabî feqûlû we aleykum. Wextê ku yekê ehlê ehlul kîtab weke filah, weke cuhya, weke filha, weke cuhya yekî ji wa selam da hewe, Hûn bêjin we eleykum. Nebêjin we eleykumusselam we rehmetullah we berekatuh we nebêjin we elê bêjin we eleykum. Çimku muhtemel e ewa got be mesela ewa silam guherî be. Mesela şûna bêje esselamu eleykum bêje essamu eleykum. Sam mana felaket û mirin e. Yanî Heş wekî mînakê vê jî çêbîn tarîxa Îslamê de yek hatî huzûra Pêxemberê Xwedê gotî Essamu eleykum yanî mirin felaket ser hewe be. Ha hingê Pêxemberê Xwedê got we eleykum yanî ser hewe be. Cavoy welî da pêşa Pêxemberê Xwedê dibêje wextê ku yekê ehlê ehlul kitab yekî felah yekî cuhî silam da hewe bêjin feqûlû we eleykum we eleykum ser hewe jî be ew te gotî çi be Ew li ser hewa jî be, ew ji hewa re jî be. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 868ê. Wa an Usamete, dîsa ji Usame, ji Usame kurê Zeyd hatiye neqilkirin, enne Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme merre ala meclisin fîhi exlatun minel muslimîne wel muşrikîne ebedetel ewthanî wel yehûd feselleme aleyhimun nebiyyu. Dibêje, Merre ala meclisin fîhi exlatun minel muslimîn. Pêxemberê Xwedê ber mecliskê re derbas bî, ber mecliskê mecliskê re bûrî. Vêca çawa bî? Tekilhev bîn. Minel muslimîn, misilman ji nav de hebîn wê meclisê de û muşrik jî hebîn, yanî sanamparêz, ebedetul ewthan, sanamparêz û yehûdî jî, cuhî jî hebîn. Yanî misilman û muşrik û cuhî Tekil hevbîn wê meclisê de feselleme aleyhimun nebiyyu Pêxemberê Xwedê silam da we da wa silam da wê meclisê çimku misilman ji nav de hebîn muttefequn aleyh ev hedîse he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Cih dane li kitêba xwe de. Bab istihbab السلام اذا قام من المجلس وفارق جلساء وفارق جلساء جلساءه او جليسه. Behsa mustehebbûna yanî xêrbûna, qencbûna selamê ye îza qame minel meclisê wextê ku ji meclisê rabiye. Wextê ku hatiye meclisê yê selamê bide. Wextê ku terka wê jî kiriye ji wê de rabiye da biçe jî bi dîsa bêje Esselama aleykum dîsa selamê bide wa bide meclisa xwe ew ku jê rabiyî we fareqa culesae ew celîsehu yan jî yên ehlê meclisa xwe fareq bibe, cuda bibe, ji wa yan ji wî dûr bikeve û yan jî yê rûniştî cem çi yek bi, çi didu bin, sisê bin, çend bin, wextê ku hatiye cem wa çawa silam lazim e bide, musteheb e bide, wextê ku ji cem wa çûye jî cuda bûye jî dîsa silam silamdan musteheb e. Hedîsa 869ê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam holî got, Îza înteha ehadukum îlel meclisê felyusellim, Wextê ku yek hewe, yekî ji hewe çûye bal mecliskê va, çûye nik meclisekê, ehlê ehlê meclisekê, bila silamê bide. Çûye nav rex hin hinek însan, misilman, bila silamê bide wa, Feîza erade en yeqûme felyusellim, Wextê ku vaye rabi biçe jî dîsa bila silamê bide wa, Feleysetil ûla bi eheqqe minel axîretî, Ya ya ewil yanî silamdana ewil ji ya di ne muhîmtir e. Yanî çawa ya ewil muhîm e ya paşî jî ji wê de rabi jî silamdana hingê jî Ew qa muhîm e. Ya ewil şiya paşî ne ewlatir e, ne çêtir e, ne muhîmtir e. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa he Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine û Tirmizî gotiye hedîsik hesen e. Belê. Ha. Babul îstîzanî we adabî. Ev behsek piçkê cuda ye, piçkê yanî ne ne aydê selamê ye. Babul îstîzanî we adabîhî derheqê izinxwestinê de. Wextê mû biçe nik hina yan jî mû biçe mala hina mû iznê bixwaze. Kom mesela destê xwe li zîlê bide, kom û destê xwe li dêrî bide û kom û tilafûn bike, yanî vî zemanê yanî izin xwestin. Wextê mû biçe mala yekê mû sib iznê bixwaze welî biçe, welî mû paldir kuldir neçe mal va mesela. Destê xwe li cana li gunda ji pê ferqîtî destê xwe li dêrî nadin, heta destê xwe li dêrî bidin bijin fihête ma qey ma çi ye, destê xwe li dêrî vedikin çin. Çend mala carna yanî manzarên nesbehî jî derdikevin qarşiya wa, derdikevin pêşiya wa, nav cihkê xwe danin jin û mêr û yanî belkî ne sitara wa tam ne li cihê xwe be, ew re yanî sitara wa ne tam cihê xwe be, ev tiştik ne munasib e, nesbehî ye. Babul îstîzan we adabihî derheqê îzinxwestin û adaba wê de ye. Ayeta Quranê pêşkêş dike Îmamê Newewî ewil dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu li Qurana pîroz de hûlî gotiye Estaizu billah Ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû buyûten geyre buyûtikum hetta testenîsû ve tusellîmû ala ehlîha Ey gelek bawermendan, ey gelek mu'minan! Daxilî xanîkê ji xeynî xaniyê hewe nebin heta testenîsû, heta hûn xwe nedî naskirin, heta hûn xwe bi ehlê malê nedî naskirin û we tusellîmû ela ehlîha, silaman silamê nedî ehlê wê malê, neçin malva, neçin yanî daxilî malva nebine. Sadaqallahul azîm ev ayet xilas ayetik de ve îza belegal etfalu minkumul huluma wextê ku zarû ji hewe zarûkên hewe zarû ji hewe guhan wextê bilûxê guhan çaxê bilûxê zarûkên hewe felyestezînu bila iznê bixwazine wextê hatine oda hewe va wextê hatine mezela hewe va bila iznê bixwazin felyestezînu kema stezene lezîne min qeblihim çawa yên ji beriya wa Yanî yên çiwa master izin izin dixwestan bila ew jî iznê bixwazin. Çimku gihane heddê bilûxê, wextê bilûxê baliq bînê. Belê hedîsa 870. 870 Ve an Ebî Mûsa el-Eş'arî radiyallahu anhu ji Ebû Mûsayê Eş'arî hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale, gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, El-îstîzanu thelâthun fe în uzine leke ve îlla ferca ferci ferca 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 nivîse lê ferca lazim e ferca be. Pêxemberê Xwedê gotiye çi aleyhî selatû weselam izin xwestin sê car e. Mesela sê cara destê xwe li derî bide, sê cara zîlê bide, sê cara dengê xwe bike, izin xwestin sê car e. În uzine leke heke izna izna te da dayîn, izna te hat dayîn, hat dayîn. Daxil bibe. We îlla heke heke kes dey nekir an jî izna te nedan, fercê bifitile. Yanî israr neke. Çar cara, pênc cara zîlê da min, deh neqla zîlê da te derî venekir, belkî ne musaed be. Ha, izin xwestin sê car e û heke wa sê cara da izna te hat dayîn, hat dayîn, daxilî here mal va û heke izna te nehat dayîn, fercê bifitile. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim hevka neqil kirine. Hedîsa 871. Ve an Sehl ibn Sa'd qale, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Sehlê kurê Se'd hatiye neqilkirin, dibêje, Resûlê Xwedê aleyhîsselatu vesselam, Qasidê Xwedê Pêxember aleyhîsselam holî got, Innema cu'ilel îstî'zanu min eclil basar, Çira Xwedê qaîda, prensîba izinxwestinê daniye? Danîna prensîba izinxwestinê ji bo çi ye? Min eclil basar, ji bo çava, çava ye. Dokana, dokana manzarê ne ne munasib, ne babet, ne layîq mo nebîne li mal de. Mo iznê dixwaze dokana ehlê malê xwe bide hevûde, ser û cilê xwe rast bike. Welî mo biçe mal re. Izin xwestin ji bo çi ye? Ji bo çavî ye. Wextê ku te ber derî, em bijî kuleka kuleka derî re te li mal va nêrî, Wan te li kel şo dêrî ra molvo nêrî ê çi feyda wê ma? Ha izin xwestin ji bo çi ye? Ji bo çava ye. Deqana çav tiştên ne babet, ne munasib, tiştên eyb nebîne. Ji ber wê qasê nexwe wextê hûn çûyê ber dêrî çavê xwe li dêrî ra nekine. Muttefequn aleyh. Ev hedîs he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 872. Ve an Rib'î ibnî Hîraşin qal, Ji Rib'îyê kurê Hîraş hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Heddesena reculun min benî Amirin îste'zene ale'n-nebiyyi ve huve fî beytin, Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu selam li mal malikê vo bî, li mal mala xwe vo bî. Zelamekê ji benî Amir, ji qebîla benî Amir ya zelamekê Izin xwest, diqano biçin biçin nik pêxemberê Xwedê. Heşte wî zelamê ji me re gotiye. Dibêje wî zelamê ji min re got, Feqale, wî zelamê got, E'elîcû, wextê izin xwestî got, E'elîc, e'elîcû, ez karim bêm malva, e'elîcû, e bêm malva. Feqale Resûlullah li xadimihî, Pêxemberê Xwedê ji xizmetkarê xwe re got, got, Uxruc îla haza fe'ellimhul îstîzan, Here cem wî zelamê, here ji derva iznê pê bide zanîn. Ew niza iznê bixwaze. Niza izinxwestinê nizane, here ji derva izinxwestinê pê bide zanîn. Fequl lehu, jê re bêje, Qul, hûlî bêje, Esselamu aleykum e'edxul, Silam li ser hewe, ez karim bêm malva? Ez karim daxilî malva bibim, silam ser hewe, ez karim daxilî malva bibim, fesemi'ehu rreculu, wê xwînê, wê bêhnê, zelamî, dengê pêxemberê Xwedê seh kir, feqale, Esselamu aleykum e'edxul, bêje ya rast got. Yanî ka çawa lazim bî bêje ew got, ga silam ser hewe, ez daxil bim, e bêm malva, fe'ezine lehu, pêxemberê Xwedê izna wî da, fe'ezine lehu'n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fedexele, pêxemberê Xwedê izna wî da, ew jî hat malva. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh rîwayet kiriye, neqil kiriye. Hedîsa 873 873 An Kildete bnil Hembel Ji Kildeyê kurê Hembel hatiye neqilkirin, Xwedê radiyallahu anhu Xwedê jê razî be qal, Eteytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Ez hatim nik Pêxemberê Xwedê, fedexeltu aleyhi Ez daxilî Nik wî bîm, daxilî mala wî bîm, welem usellîm min silam neda. Min silam neda, feqale nebiyyu pêxemberê Xwedê got min, Irci' fequl esselamu aleykum e'edxul bifitile, tu hatî mal va, te silam neda. Here bifitile, bije Esselamu aleykum e'edxul, selam ser habe, ez bêm malva, ha hûr îznê bixwaze, bifitile welî bije û nîka were. Pê bi dizanî pê dihînkirin. Pêxemberê Xwedê, Rewahu Ebû Dawud we Tirmizîyu we qale hedîthun hesen, ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, cihdanê li kitêba xwe da û Tirmizî gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, rind e, baş e. Xweş ku bilin dera bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.